Roja Duşembî 14 vê mehê yekem karwanê penaberên Rojavayê Kurdistanê geşte Herêma Kurdistanê. Zêdetirî 180 penaberan ku xelkê Serêkanî û deverên din Rojava ne, yên ku şer û alozî lê peyda bûn ji encamê hêrişa leşkeriya Tirkî, li kempa Dumîz li Duhokê hatine akincîkirin. Çaverê jî tête kirin jimareka zûrtir ya Kurdên Rojava li rojên dihatî qesta Herêma Kurdistanê bikin. Şeva 15 ser 16 jimareka penaber hatin ku zêdetir 185 kes hebûne. We li xala pêşwaziyê vê cihê ku niha em lê ya kempa Domîz êk hatine akincîkirin we hemî xizmetê mirovatî me pêşkêş kirîne pevkarî ger rêkxirawa. Em nizanî rastî karê kî hêtin kî nahêtin çend jimarekarî lê nahêtin lê me wek parêzgeha Dûkê burdê karûbarên mirovatî hemî berhevî kirîne. Bi hindê ku heker hat û pêleka ya berfireha ya penaberiyê jî çêbîtin ku em xizmeta pêdivî pêşkêş kein we li cihê pêdivî wan hewandina wan bo peyda bikin. Li destpêka hêrişa leşkeriya Tirkiye bo ser axa Rojava, xelkê deverên Ras El Eyn û Serêkaniyê û çend deverekên dîtir qesta deverên aram kirin û bûne aware. Lê piştî ku rewş bi temamî têk çûy, guman bo akinciyên deverên aram jî dirust bûn. Lewra rê bi xelkê sivîl hate dan ku sinûran derbas kin û bibine aware. Em ji bajarê Serêkaniyê ne. Destpêkê de rejîma Tirkî li Serêkaniyê xist. Em milet giş derketin, giş reviyan. Em ê çûn Hesekê, ê çûn Til Temirê, ciyê xwe peyda kir. Em rabû derketin, em çûn Hesekê. Li wedekê av jî qut kirin. Li miya xistin. Av qut kirin, av li Hesekê jî nema. Em derketin, em hatin ser hudûd. Em derbasî sînorê ê Kurdistanê bûn. Herêma Kurdistanê îstiqbala me kir. Çi bû em bazan. Gokî derketiba fîşek ser jî ketiban. Em bazan got gund jî fîşeka ser teyarê davêştin. Îca em tehrîb hatin ew ser bexka me anîn me ser çem hiştin nisabtiyê me kirin bazan. Carê Tirkiyê teyare belişandin û teyare û qesfer bîjê û mêg û wan giş bû. Berdidanî carê em reviya çûn cixê me. Carê em çûn wê derka di rojekê du roj man carê dinî giş sor bû. Sor sor. Carê carê wê derka jî deb çêbû. Carê em çûn Hesekê. Çûn medresa Lacîna. Carê ji wir bavê min got werin Kurdistanê. Nêzîkî hefteyekê supayê Tirkiya bi çekê giran hêriş kiriye ser Rojavayê Kurdistanê û Kurdan berxwedan kiriye û beravanî ji hebûna xwe kiriye. Li Herêma Kurdistanê jî berhevî bo pêşwazîkirina penaberan hatine kirin û niha Duhokê şiyanên vehewandina 3000 xêzanan hene. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Kempa Domîz li Duhokê.